Li hevjina bejna cejna Newrozê niha em li pêşiya me ya, Remezan pêşiya me ya, Eyd pêşiya me na. Alem kara xwe û hazirtiya xwe niha rojiyê dike bi tabi. Xwedê ti tesîr li milet nekiriye yanî milet maşallah xwedîkêf e yanî em bi nisbê ji me kurd re em xwedîkêf in. Erê çiqa me şehîd danîne em cejna xwe ji ber wa tewênin yanî ev qas şehîd ji ber me hatine danîn ji ber vî miletî hate danîn em cejna xwe ji wa û dayikê wa re û zarokê wa re tewênin. Welhamdulillah ê me dîsa Newrozê me gelek xweş in. Va elem bînî wela Newrozê me zehf xweş in. Û em hêvîna gotî wela rojna xweş ê pêş werin û Newroza me bi xêr û silamet.